Carekî cara rehmeldê babê hazir û guhdara yê me jî yê we jî nala şeytanê dûv teşî. Û carekî camêrekî feqîr bû vir de çû wir de çû ne dê hebû ne bab hebû. Rabû ser xwe çû ji xwe re gundekî bû aşvanek bû şiva ber aşekî bo qeraşê ber aşa. Got herû kulma karvan ji xwe re dihêlê misaxa aş de şevaqê ji xwe re çê xanîkê xwe sibha tê Husênê Arvan tune. Ya Rebî rojek, dido, sisê. Got Xwedê kî li hinek elimîne têne diziya arvanê me. Got rabû şevê neçû xwe kire pişta derî de şev bû nîvê şevê. Got meyzan rovîk bin derî re xwe kir hate aş de wî jî pê stoyê wî kir. Got ne Xwedê me kî te arvanê min dixwî. Wallah ez ê te ser jê kêm bixwim. Got ji tirsa Rebbilalemînê mezin zimanê vî rovî vebû got bira wextê tu min bixwî qey kêlo goşt min de heye. Got tu min nexwî ez û tu bine dest û birayê hev ez ê zehf kêrî te werim. Got temam. Bûne havalê hevdu. Rovî jê pirs kir, got ka çiyê te heye, çiyê te tine, kiyê te heye? Got wela keskî min tine. Got rovî jî cî dîtiye lê da çû got bi xatirê te belke zûka new. Dibê çû Niha li vir li dera dîtirkê ku axa ki keya hingî zalim e, nahêle kes herê mala wî, zincîrek ji derve derxistiye ji derve, kursîk daniye vir ku kiyê werê qîzan bixwazê ê vê zincîrê bihejêne nahêle kes werê mal de. Got rovî çû. Çû ser kursî rûnişt, pepkê xwe danîne ser hevdu, got zincîr hejan. Got te xulama guher mêzê nev kiye. Çûn hatin goxla heywanek e. Goyê heywanî bên vir. Anîn ver rovî ye. Got rovî got mîrê min got ez qastê mîrê bota me dixwazê werî keça te ji kurê xwe re bixwazê. Ka tu dibêjî çi? Ê got ne hewce ye mîr werê hema bila kurê xwe bi xwe bê bişênê bes e. Rabû ser xwe çû mehek tê ve çû ha vir de wir de xwe mijûl kir. Çû ba qeraş got haydê em herin. Kuro tê rovî tê bi ku ve bî got were dev ji êşî berde. Dibê çû nêzîkî wir çemek heye gotê got em vê derê xwe bişon vî halî ve tu nikarî werî. Min qîzek ji te re dîtiye. Ro mêrik xwe kire çem de xwe debişû rovî jî cilê wî û şekala wî û hemî çirvirî avêtin avê ber avê çû rovî lê de çû ba dîsa zincîr hejand got kiye got ez im rabû bir çû got wela eşqiya ketine riya me de. Tevlî xulama timam şerhandine û heta cilê mîrê min jî jê kirine birine we rûte li ber çem e. He got haydê xulam nû herin kurê mîrê botaya. Got rabû çû anîn cilê cil jê re birin birin ber ber birin hemamê wî temîz kirin paqij kirin zilam jî zilamekî girî bilindê levhatiye çavreş e. Got çû oda mîr got mîr çav pê ket got hey maşallah mayê halo jî xweşik delal hene. Got rabû sê roja ma li wê derê roja çara ew dey nake rovî qastê wa ye got mîr em çênabê divê herî mala bavê xwe daweta wî kirên e rovî jî ji derve ye tim û daîm ji derve ye. Meyzan got haydê em berê xwe bidine vê riyê got xilam pê re şiyan rovî li pêşê çû ha vir de wir de xwe veşart kire toz û doman Got kuro xulam no bazin, got wela dîsa ji qiya hatine pêşiya me. Got he xulam tev reviyan, ew ji nik û rovî man. Got were, got çû. Kurik bir çû, got wela çû gote xulamê xanî ki ke serê tepekî de zimêrk zengîn e, berxê wî hene, pezê wî hene, golikvanê wî hene. Zilam jî tiqo tenê ye kurekî wî çûye dewleta li wa dewleta jî miriye navê wî jî Elî ye û kurik jî li hêviya ew camêr jî li hêviya kurê xwe de îro werê de siba werê dibê mêrik jî te ser dêziya rîsiyaya rîsiyê xwe diedilêne ji bo yê heywanê xwe rovî çû agirek pê ve danî mêrik dêziya agir girte dêziyê şewitî. Û mêrik jî pê re şewitî. Got wala rovî ço xênî got lez kin wala Elî tevlî jina xwe hat. Got rabûn bo kurê wa rovê me cinazê babê xwe hilan dixwest got ser bigirî xwe bigiriyê ne ev babê te ev e. Ew jî got ma li wê derê mehek dido got rojekê rovî got kam ev qa qencî kiriye ez ê lê mêzênim. Evê min li min xwe wê li min xweyî derkevê an min xwedî dernakevê. Got rovê xwe mirand got kirin nekirin şiyar nebû. Got jinkê got xwedê rovî miriye em çi bikine jî got bige ba bigire bavije binya wî kaşî. Got rovî girt avête binya kaş mêrik çû got hat meze heta hata xênî meza rovî wel mal e. Got rovî te Tu hatî gorê herê. Got qeraşê ber aşa min tu kirî zavayê mîro paşa te ez girtim avêtim binya kaşa. Jinkê jî dengê wî kir. Got dêmekî tu qeraşê ber aşa bûyî. Rovî rovî got jinkê got wela ez na ez ê herim. Got rabû got kurê mal mîrato te çi kir ji min te ez kirime vî halî. Rovî çû li ber sekinî got yenge xwedê em henek pê kirine tu çima dixeyidî tu çima dienirî. Got jinik zîviran got deh roja rovî mir vê carê ji dil got deh roja ma ser qoltixê xwe newîribûn destê xwe ne rovî. Vêca me hinek kirine zavayê mîro paşa em girtin avêtin binya kaşa. Wala li me nebûne xwedî. Ey dê Xwedê rehetiyê bidê we her kesî.